Bi sedan xelkên herêma Firatê jî bi merasîmekê sersaxî dan malbatên şehîd Elî Mihemed Osman û Orhan Hisên Miho. Konê sersaxiyê li qada Şehîd Egîd a li bajarê Kobanê hate vedan. Di bin kon de sersaxî ji malbatên şehîdan re hate xwestin û hate diyarkirin ku êrîşên dewleta Tirk xelekek ji komployên li dijî Kurdan e. Her wiha hate gotin wê gelê herêmê ji bo azadiyê asta têkoşîna xwe bilind bike. Merasîma sersaxiyê bi dirûşmeyê Şehîd Namrin bi dawî bû. Em sersaxî ji malbatê şehîda bi giştî re dixwazin. Şehîd şehîdê me hemiyan e. Em ji wek endamê vê hêzê de di vê bajarî de em şopê şehîdê xwe ne. Em doza hevalê xwe bernadin. Em xwîna wan jî li erdê nahêlin. Em nahêlin kêfe dijmin me xweş bibe. Em wek hêza ewlekariya hundir em dewleta Tirk nelet dikin, şermezar dikin û em soz didin em ê şopdara vê riyê bine û em ê vê doza xwe temam kine û heya nixtek xwîn me de heye em ê piştgiriyê malbatê xwe bine. Em vî tiştî şermezar dikin. Em şermezar û nelet dikin. Em ti carî qebûl nakin. Yanî êdî va komkujiya çêbe, va hicûmên xwe li hember me, yanî yek û di di ku erd lê teng dibe dibê Rojava, Rojava. Em ser axa xwe ne, axa me ti carî nabe axa wan. Em heya sax in dilopek xwînî me heye em dev ji axa xwe bernadin. Axa me axa me ye û milet miletê me ye û asayîş asayîşa me ye. Her tişt ê me ye.